Zehra Berke Rêverberiya Kongra Star ya Herêma Firatê di şexsê şehîdên Berxwedana Rûmetê a ku li Serê Kanî hatî meşandin û şehîdên Girê Spî û şexsê şehîd Hevrîn Xelef de a ku pêşengtiya bi hezaran jin di Sûriyê de dikir, em tevahî şehîdên Şoreşa Azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Almaz Rûmî endama Meclisa PYD'ê Herêma Firatê. Bi rastî jî em rastî yekemîn salvegera şehadeta her sê hevalên me ye ku di komkujiyê Helincê de jiyana xwe ji dest hate birin. Şehîd Zehra, şehîd Hebûn, dayika Emîne. Ji xwe rastî jî bi bûyereke herî zehmet de hatine hedefgirtin. Ji xwe şehîd Zehra, şehîd Hebûn. Yanî di Kongra Star de xebat dikirin. Dayika Emîne ew jî dayikeke welatparêz bû, malbateke welatparêz bû. Şehîd Zehra û Şehîd Hebûn me got yanî armanca wan e yekemîn em dixwazin bi nav bikin ji bo ku ji ber ku karê jin dikirin, ji ber ku xebatê jin dikirin. Bi rastî jî dixwastin ku çawa azadiya jin pê bidine naskirin, çawa ku Her jineke hane ku hîn di mal de mayî, her jineke hane ku hîn kole, her jineke hane bindest. Bi taybetî em dikarin ser Şehîd Zehra bêjin ji ber ku ez wek hevala xwe me demeke dirêj bi hev re derbas kir. Di Kongra Star de wek rêverberiyê Kongra Star ez û Şehîd Zehra me bi hev re demeke dirêj kar kir. Bi rastî jî yanî ez dikanim ew bûyerên hane ku em bi hev re me çawa derbas kirî, ew jiyana wê demê, ew kar xebatê ku me bi hev re dikirî ez bînim ziman. Bi rastî dema ku min û Şehîd Zehra bi hev re di Kongra Star de kar dikir, yanî gelek tişt min cî girtin. Gelek tişt ku tiştî hanî ku wê dixwast ku ji bona va jinana çi bike, wê dixwast ku kar xebat ji bona çi bike, rastî jî tiştekî balkêş bû yanî. Şehîd Zehra armanca xwe yekemîn tenê dixwast xebata xwe yanî hebûna xwe di xizmetî civakê kê, bi taybetî di xizmetî jin kê. Ji ber ku bi xwe jinek bû jî dixwast ku rastî jî jina hane bindest, jina hane kole her tim digot em kar xebatê xwe bikin ji bona ku rastî jî em tevahî jinan azad bikin, em tevahî jinan rêzgar bikin. Belkî rast e em dibêjin ev çend sal bûne proja bi taybetî proja jin, bi taybetî kar xebatê jin, saziyên jin, rêverberiyên jin, saziyên hane jin ku hatî vekirin. Belkî em dibêjin her kesek berî xwe dide wa saziyana ji bona ku rastî jî cihê çareserî di wê derkê de bibîne. Lê belkî ne tevahî jin bû. Belkî em bêjin jinên hane di nêv saziyan de kar dikin. Yanî çê xerab hinekî nas kiribû, hinekî mafê xwe nas kiribû, hinekî azadiya xwe nas kiribû. Lê hemanî ew jinê hane hîn di mal de mayî, ew jinê hane hîn ku derneketî, ew jinê hane hîn perwerde nedîtîbûn, rêxistin nas nekiribûn. Şehîd Zehra armanca xwe yekemîn dixwast xwe bi wana gînê. Belkî gelek caran di hindir ziyaretê malbatan de, di hindir çûn hatinê malbatan de, di hindir hevdîtinê ku bi jinan re çêdikirî, Me didît ku çiqas xasteklî ye, ku çiqas dixwaze tevahî jinan bi kar bike, çiqas dixwaze ku wek piştgirî ji tevahî jinan re be. Ser wê esasî yanî kesên bi vî rengî, kesên ku dixwazin bi kesayeta xwe, kesên ku dixwazin jiyana xwe tevahî di xizmeta milet kin, tevahî di xizmeta civakê xwe kin, ji xwe ew kesana jî ji alî dijmin de têne hedefgirtin yanî. Mînaka wê jî yanî li ber çav e yanî belkî bi taybetî jinên hane ku jinên hane xwe nas kirî, jinên hane ku kesayeta xwe nas kirî, jinên hane ku îrada xwe qewûn, jinê hane ku rastî jî destdirêjî, desthilatdarî ser xwe qebûl nakin. Lê mexabin di vê derkê de her tim di alî dijmin de ev jinana têne hedefgirtin. Çiqas dijmin êrîş bike, çiqas dijmin komkujî bi vî rengî çêke, çiqas dijmin me hedef bigire, lê hemanî em tu carî bî îrade namînin, em tu carî bî hêz namînin. Em her tim kanibine hîn şopa wa şopa daxwaza wan rabine. Em her tim tiştê hane ku wan dixwastî ji bona vê vê civakê bikin. Wê em jî bi wî rengî bikine. Yanî Şehîd Zehra daxwaza xwe azadiya jin bû, daxwaza xwe rêxistikirina jin bû. Em jî wê şopdara wê wê daxwazê wê bin. Em ê heta ku kanibin wê daxwazana pêk wînin ji bo ku Şehîd Zehra di di gora xwe de rehet bê. Ser wî esasî yanî ev hevalê me hatine hedefgirtin, ev ser vî esasî hevalê me hatine şehîdxistin. Lê hemanî. Belkî hatine şehîdxistin, me dît yanî bi hezaran jin, bi sedan jin tevlî çalakiyan bû, bi sedan jin hîn bîtir kar xebatê xwe xurtir kir, hîn bîtir çalakiyên xwe xurtir kir. Belkî me dît çalakiya sala sala berê ku heştî azarê me bi çi awayî pîroz kir, ji ber ku Şehîd Zehra di wa her çalakiyan de, di wa ewan de hazir bû ku çiqasî Hejmarê jin ku çiqasî tevlîbûnê jin kom kiribû. Lê hîsal jî me dît hîn bîtir, hîn bîtir tevlîbûnê jin, hîn bîtir kar xebatê jin, hîn bîtir kongra star niha hîn bîtir li ser nigê xwe bîtir sekinê tevlîbûn hîn dor xwe hîn komtir kirê. Em dikarin bêjin vana jî gişkî berhemên ku Şehîd Zehra di wê derkê de hiştibû. Gerege em jî tevahî xwedî lê derkevin, gerege em tu carî tu carî daxwazê wê hane ku dixwastî em li erdê nêlin, em her tim kar xebatê xwe bîrtir xurtir bikin. Wekî tevgera jin seranserî Rojava belkî ku hatî birêxistinkirin yek ji wê mebdeyên xwe yê ku esasî li ser dimeşe azadiya jin e. Ser vî esasî rastinî jî tekoşînekî pir mezin hatiye avakirine. Niha li ser esasê ku rastinî jî em jin bibe xwedî hêz, bibe xwedan îrade, gelek hemle jî me kanibûn li dar xistana. Hemleyên ku ji bo azadiya jin. Fe niha berî salekê me dest bi hemlakî kiribû ji bo guhartin û veguhartina zihniyetê. Hûn tenê nîn.